Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê û pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Adarê ji sala 2019 a roja Yekşemê piştî nimêja Eşyayê li gundê Xelîla û maşallah ev du roj in ku li ser hev bê navber rehma Xwedê baraneke zaf xweş Bi bereket înşallah dibarê. Em vê weşana heya zindî em dikin pirs û bersiv. Yanî temaşevanê me xwişk û birayê me hêja heger pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe bikin înşallah bi qasî zanebûna xwe em jî em ê bibersivêrin. Tiştê em zanin em ê bersiv bidin ya ku em nizanin em ê bê em nizanin em jî em ê ji xwe re teftêş bikin heta ku em bielin înşallah. Em li benda pirsê we ne, heta ku pirsê we çêbibin em ê çend heb hedîsa, hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em ê parve bikin. Û em ji we temaşevan in, hêvîdar in ku hûn vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin ji ber ku ew jî îstîfade jê bibin. Çi navê etîket? Dikarî vê etîketê bike ji bo ku hineka ku zanî bi dilê wa ye. Tê qedera di wî hevalê gimgim ji bo etîketê bike. Gimgim. Mersine. Belê. Temaşevan hene em dest pê bikin. Mersine. Pêxember aleyhi salatu vesselam Di hedîseke xwe de wiha kerem dike, Dibê muheqeq rastî wî rast bê, rastiyê bêjê, rastgo bê. Welew kî di eleyhê mo de jî bê. Rastî berê xwediyê xwe didê bal qenciyê ve. Û qencî jî berê xwediyê xwe didê bal cenetê ve. Însanê ku rast bê ew rastiya wî Wê berê wî bidê bal qencî û başiyê ve. Qencî û başî jî berê xwediyê xwe didê bal çî cenetê ve. Wê zilamek, şexsek wê rastiyê bêjê, bi rastî diştexilê, xeberdanên wî hemû rast in, heta ku li ba Xwedê jî rastgo were nivîsandin. Yanî însanekî ku rastî got û rastî got, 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 wê li ba Xwedê îdî were nivîsandin, Di deftera rastgoya de filan kes î siddîq a yanî rastgo ye. Lê belê vir jî berê xwe diyê xwe didine bal xirabî û guneha ba. Însanê ku vir ji xwe re vir ji xwe re kiribê sineet ew virê wî him bi him yê berê wî bidê bal guneha û xirabiya ba. Û guneh û xirabî jî berê xwe diyê xwe didine baskî cehenemê ba. Însanek, şexsek, zilamek wê rabê, vira bike, vira bike, bi vira biştexilê, bi vira soza bidê, bi vira biştexilê heta ku li ba Xwedê virek derewkar û derew virek were nivîsandin. Însanê ku li deftera Xwedê de sidîq were nivîsandin, li ba Xwedê sidîq were nivîsandin, mizgîn ji wî şexsî re bê. Xweşî jê re bê. Li ba Xwedê jî sidîq bê. Û însanê ku li ba Xwedê jî virek were nivîsandin, hengî vir kirî di li ba Xwedê jî deftera vireka de hatiye nivîsandin, xwelî li serê wî bê. Belê, Xwedê Teala me bigerêne ji sidîqîna. Ebû Bekirê Sidîq leqeba xwe ya sidîqtiyê ji vê de standiya. Dema ku Pêxember aleyhissalatu vesselam Xwedê Teala wî bire Mî'racê, di şevekê de ji ji Mekkê ji Camiya Heramê bire Qudsê û ji wê de jî Xwedê Teala wî hilda heta tebeqeyê ezmana wî bire Mî'racê li wê dirê bi gelek pêxembera re hevdîtin pêk anî û cennet û cehennem Xwedê Teala nîşanî wî kir û di eynî şevê de dîsa Xwedê Teala wî vegeranda bajarê Mekkê. Bû serê sibehê ji mislimanan re jî û ji miletê Mekkeyê re ji wan muşrîkan re jî got ku Xwedê Teala ez îşe birime Qudsê, ez çûme Camiya Qudsê û ji wê derê. Berê min da em çûn asîmana xwe ta ez birime Mîracê. Kafira got ku wela ha ku Muhammed tiştekî wilo gotiya ku em ê niha yekî vira wî wek em ê em ê wî vira wî derxine derva. Çûn ji Ebû Bekir re gotin ku ya Ebû Bekir ku hevalê te Muhammed got dawa tiştekî zaf xerîb dike got ez îşê Xwedê ez birime Qudsê. Ebûbekirê Sidîq got, Got ku Muhammed gotibe rast gotiye. Ez jê wirdetir jî bawer dikim. Ji wê rojê şûn de leqeba wî bû Sidîq. Yanî ê ku tesdîq û baweriyê dike. Belê. Xwe Teala me bigirêne ji Sidîqîn e. Amîn. Heke pirsê we hebe em li benda pirsan e gelî hevala. Hûn dikarin pirsê xwe bikin. Em ê bi hedîsê pêxember berdewam bikin heta ku pirsê we çêbibin. Vêga sedeqa wexta ku tê gotin sedeqa bidin, xêra bikin, hûn diqê hema sedeqa ew e tu perekî, xwarinekê, nanekî tiştekî tu bidî. Belê, rast e, ew jî sedeqe ye. Lê neha ew tenê. Sedeqa Şeklê sedeqê, texlîtê sedeqa, riyê sedeqê zaf. Sedeqa mana xêr, qencî. Ne mal û milk tenê ye, ne pere û nan û xwarin û cil û filan bêvan tenê ye. Vaya Pêxember aleyhisselatu vesselam wê çend heb sedeqa ji me re bêje. Dibê ku tu di rûyê birayê xwe de tu bikenî, wilo bi rûken bêj li buara birayê xwe yê misliman ew ji te re sedeqe ye. Yanî ne bi me'dekî tirş û tehlî tu leqayî birayê xwe werê Rûkî vekirî, dev li ken, rûken, tu li bara birayê xwe yê misliman bê, ew ji te re çi ye? Ew ji te re sedeqe ye. Yanî xêr e. Tu emrê bi qenciyê bikê, ev sedeqe ye. Tu nehiya ji xirabiyê bikê, men'a xelkê ji xirabiyê û ji guneha bikê, ev jî sedeqe ye. Yanî gava li cem te Gunehek hate kirin ji pêr te ve bêemriya Xuda hate kirin ji xwe ferz e tu men'a wî bikê. Ev ji te re tu men'a wî ji wê xirab bikê. Tu emrê wî bikê bi qenciyê ev jî ji te re sedeqe ye. Ji xwe emrê marûf nehiya munker ew jî ferz e. Belê. Û tu însanekî direka ku riya xwe winda kiriya li çolekê bi ser riya xwe ve nabê tu rê şanî wî bikê ew jî ji te re çi ye? Ew jî ji te re sedeqe ye. Ti kevirekî, stirikî, bizmarekê, hesinekî, camekê, tiştekî ku zirarê bidê mislimanan di rê de tu bidê alîkî, ev jî ji te re dibe sedeqa. Yanî rêyê sedeqê zehf in. Gotina xweş sedeqe ye. Ti aliyekî barê wî hilgirê ser heywana wî, tu barê wî deynê sedeqe ye. Vî zemanî mesela bûa erebe. Ereba wî ti barê wî hildê, deynê, tekelê ereba wî teqiyayê ti arî wî tekelê wî çêkê, evane hemû ji te re sedeqe ye. Yanî rêyê sedeqê zehf in, ne yanî hema nan û av û xwarin û cil filan tenê ne. Pirsa ne. Belê Seyda. Hevalê me Şêf Ebdurrehîm Demîr Seyda dibêje zilam û pîrek nin hindek lev tên û ji hevdu Diveqetin Seyda ji ser ku meaşê jinebîtiyê bistênin Seyda. Bêje me ew dîn in ji hevdu diveqete hinan no Seyda. Ya vêga ku jin û mêr ji hev re bêjin heyra ka em ê hevdu berdin. Ser meaş Seyda. Veqena tu li ser min navê te xuya nekê tu karibê ji xwe re meaşekî bistênî. Vêga wextê ku zilam Ji xwe esil di îslamê de ya muteber nîkaha ku bi emrê Xwedê û pêxember bê. Yanî nîkaha dînî ye. Ev nîkaha ku ne dînî bê li ba Xwedê îtîbara wê nîna. Bê çawa li ba dewletê jî îtîbara nîkaha dînî tune ye. Yanî yek jin û mêrê hevdu bin bi nîkaha dînî hevdu nîkah kiribin dewlet wa jin û mêr qebûl dike? Na dewlet jî wa yanî nîkaha dînî jî li ba dewletê îtîbar jê re nîna. Yanî weke di hukmê tune de tê hesêbê. Heyra bi jin û mêrê hebin, helaliye hebin, dewlet qebûl bike dibê na. Dibê heta li gorî qanûnê min newê kirin dibê ez vê nîkahê geçersiz yanî qebûl nakim. Weke di hukmê tunebûnê de ye. Ê bê çawa a dînî li ba hikûmetê, li ba dewletekê di hukmê tunebûnê de ye. Nîkaha goneya dînî bê, a resmî bê, a hikûmetê jî bê ew jî li ba Xwedê di hukmê tunebûnê de ye. Xwedê jî îtîbarê wê nake. Çima ew îtîbarê bi ya Xweda nake û ji xwe heq jî ew e. Çima bila êdî ya. Dî bila îhtîbar jê re bê. Lê li ku dê bê bila bibe, wextê ku zilamek jina xwe re bêje min tu berdayî, min hate berdan yanî tê berdan. Zilamek jina xwe re bêje min tu berdayî. Bila bê. Yanî henek menek ew kêne nabin ku ku min tu berdayî. Sêdara xwe avê ku jinek jê ji bin nîga mesa dînî nîkahê nake sêdara. Ê ku dînî nîkah neke ew nîkaha dinê îtîbar îtîbar pê nayê kirin. Lazim e nîkah weke ku Xwedê û Pêxember weke şerîeta Îslamê gotî lazim e weke Îslamê were wek ha nîkahê nakin bê em Îslamê qebûl nakin ji xwe zilam û pîrek zinayê dikin ji xwe di dînê wa de helal e zina ne heram e kî. Yanî ew însanê wilo guh lê nakin. Nîkaha dînî newê kirin, nîkaha dî îtîbar pê nîne. Seyda ew însanê goya dînî nekirine weke cihê xwe çi kirin bizan çi kirin zina. Belê zina kirin. Ha li ba dewletê nîkaha wa tê belê. Belê Seyda hevalê me yê Huseyîn Ozdemir gotiye Seyda gotiye pîrek û zilam di daweta de nav hevdû de dilîzin. Belê. Gotiye ma Seyda hinekî karê behsa ji me re bike Seyda. Zilam û pîrek di daweta de bi hev re dileyîzin. Belê sida. Me gelek care behsa wê kiriye û heq e ku her roj jî me behsa wê bike. Lewra nexweşîke zaf pîs e di nava misilmanan de ye. Lazim e bi vê nexweşiyê re mucadele were kirin, tedawîkek ji vê nexweşiyê re were dîtin. Pêxember aleyhîsselatu weselam dibê ku dest. Pîreke ku li te tê mehrê. Ne xweha tê, ne xatîka tê, ne metka tê, ne keça tê, ne xwarziya tê, ne biraziya tê ya. Yanî pîrekê ku li te wene mehrê. Destê te lê bikevê. Hûn dest bidine hev, merhebayiyê bidine hev, destê we li hev bikevê. Bila destê wî bikevê nav agir de rajê pilingek agir. Bila rajê pilingek agirê sobê çêtir e jê ku bi dest bide pîrekekê. Ey pîrekê, raje qetek agir. Bike nav lapê xwe de çêtir e jê ku di destê xwe kê nav lapê zilamekî de tu bi destê zilamekî bigirî. Ey zilamo, raje pilingek agir û destê xwe nede pîrekekê. Ji xwe bi guneha. Carna di eyda de, di filan de keçxatîka, keçmetika, kurama, keçama, kurxala, keçxala diçine dest û rûyê hevdu di eyda de û bi xêr hatin vir de dera dinê de dibê keçxala min e, keçmetika min e. Kuramê min e, kurapê min e, diçine dest û rûyê hevdu herama bîye, kêr nayê. Pîreka gol te werê mehrê tu nikarê destê xwe bidî da. Keç xala te jî bê, keç metka te jî bê, keç apa te jî bê. Ey keçika musliman! Kurkê gol te werê mehrê, kuramê te bê, kurxalê te bê, kurxatîkê te bê, çi bê tu nikarê destê xwe bidî da, heram a, kêr nayê. Ha îdî ji xwe kêr nayê, de îdî di va daweta da. Goyîdî û zilam wê jina xwe, xweha xwe, keça xwe wê bixemilênê û xweşik bikê û weke bûkekê lê bikê û nîv qiyafetê tazî ya wa qiyafetê tengi, teng, teng, teng û laşê wa hemû deverê xetê laşê wa xerîta cografî laşê wa tê de dê nîşandan rastiya meseleyê ev e. Wê herin di wê dawetê de, di wê govendê de zilam û pîrekek û zilam û pîrekek wê bireqsin. Carna hinek dipirsin heyra dibe nakeme destê xerîba de. Tu dikeve destê kê de de dikeme destê kuramê xwe de. Dikeme destê kurxalê xwe de. Ê ji xwe yê xerîb ew a, ji xwe ew hê pîstir a. Ha welew tu bikevê destê bavê xwe û birayê xwe de jî. Alîkî te bavê te ye, alîkî te Kurê te ye birayê te ya. Temam. Lê ma ewê wê dê hemû ne birayê te û bavê te û apê te na. Zilamê xerîb in. Tu çiwe dawetê, zilamê xerîb jî hatina dawetê û tu xwe ji pêr wa ve tu dihejênî. Tu xwe ji pêr wa ve direqisênî. Tu ji pêr wa ve tu kilama dibêjî. Tu ji pêr wa ve tu dilîliyênî. Ey zilamo tu jî li wa pîreka temaşe dikê. Avane hemû şirîkê wî gunhî ne. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji va re dibêje deyyûs. Deyyûs ew e ku yek destê xwe bide pîreka wî, pîreka wî ji pêr hineka ve ji pêr wî ve xwe bireqsênê û pozê wî neşewitê, xîreta wî pê nekevê, xîreta wî nekevê hereketê dibê ev ya deyyûs e. Deyyûs jî dibê bêhna cenetê naçê wan. Û bêhna cenetê jî qonaxa 500 salî jî tê bêhnkirin. Mana vê çi ye? Va însanê deyyûs 500 salî ya dûrî a dûrî cenetê ne. De êdî ji xwe ev kerrafî ya. Êdî kerrafiya li ser kerrafiyê, çopilma li ser çopilmê, xirab pîsîtiya li ser pîsîtiyê got êdî wan kilambêja, wan dengbêja got êdî werin wê temaçê bidin û tembûrê bidin û kilama bêjin. Û êdî wê behsa pîrekê bikin û çavê wê halo, lêvê wê halo, singê wê halo û filan û bêvanê wê halo û pîrek jî singê xwe ji pêr wan ve dihejênin, ji xwe êdî ev ya kafir kerrafî ye. Neûzûbillah Xwedê me li bistrêne. Ev ne dawetê Îslamê ne. Ev ne daweta Mislimanan e. Belê. Belê Seda. Fur, hevalê me Furqan Demir jî Seda gotiye pîrek ku zilamek di resmiyetê de ma hevdû berdin ma têne berdan Seda. Weke ku niha me gotî, weke niha me got wexta ku li kû dê bê bila bibê. Ne eleqa me ji resmiyetê nîne. Zilam li kû dê ku bê min pîreka xwe berda henekiya vê îşê nîne ku got berdan berda tê berdan qediya çi. Seda got şahîd jî hebin. Ji bo berdanê şahid ne lazim e lê mo ber ana zilamek bi tenê li ba xwe bi dizî heja kesî jê nîna. Heja pîreka wî jê nîna heja kesî jê nîna. Got zilam bêje min jina xwe berda. Bi ez jî tenê mam. Ê Xwedê bi min zanê ku min jina xwe berdaye. Ha li ba însana xelk dibê qey hê em jin û mêrê hev in. Jina min nizanê ku min wê berdaye. Xelk jî nizanin. Ava êdî ne jina min a. Ez têkilî wê bibim heram e ji min re. Erê kes bi min nizanê, Xwedê bi min zanê, êdî ne jina min a. Ez weke ji bo ku kes pê nizan ez bê ez bê ez ê hên dîsa pê re muamelê bikim û weke jin û mêran bê bi hev re muamele bikin heram e, guneh e, zina ye. Ha êdî bila şahid jî hebin, bila xelk jî pê zanibin ku vaya vana ne jin û mêrê hebin. Lê şahid nebe jî gava ku got berda berda. Yanî tê berdan. Belê. Sida. Sida hevalê me Bawer Dogan jî gotiye Seyda insanın dili, toprağı, düşüncesi, rengi, kult, kültürü yasak ise, kısacası Allah'ın kula verdiği kul yasaklıyorsa, bir insan bunun mücadelesini vermiyorsa münafık mı, değil mi, yobaz mı, değil mi? Ha, belê. Vêga dizanê Xwedê Teala Rebbê Alemê di sûretê Rûm ayeta 21 ya 22 ye baş nayê bîra min ya 21 ya 22 Dibê we min ayatihi ji ayet û nîşanên Xuda ne ka ku Qur'anek hebe xêra xwe hebe Qur'ana hebe de a vêya zer. Em derxin bila ayet xweşik Sûretê Rûm ayet 21 ya 22 ye. Em ê hinek ayet û nîşaneyê Xwedê em ê bêjin. Wa min ayatihi dibêje ayet û nîşaneyê Xuda ne. Ayet û nîşanê Xuda ku em pê mezinatî û qudreta Xwedê nas bikin ayetê Xwedê zehf in. Di vî sûretî de çend heba wile tê pey hev. Yek, Xelqu semawatî wel erdî, Çêkirina ezmana, çêkirina erdê, evana ayet û nîşanê Xwedê ne. Ev yek. Yek jê jî we îxtîlafu elsînetikum we elwanîkum, newekheviya zimanê we û newekhevbûna rengê we. Yanî jev guhertina ku zimanê we, rengê we ne weke hev e, ev jî ayet û nîşaneyê Xwedê Teala ne. Yanî Xwedê karî we hemûa bi yek rengî çêkî. Weke niha mesela ev telefon, mesela ev teqlîdekî telefon heye, vê fabrîqê bi milyona ê weke vê telefonê hemû weke hev çêkirine. Milîmekê ji hevdû nekê. Ev telefon mesela navê wê çi ye bê were hasil, bi milyona ê weke vê derxistina. Telefoneke dî heye bi milyona ê weke vê derxistina. Yanî tu lê mêzê dibê qey eynî ye. Ha. Xwe Teala jî karîbû însana hemû yek model. Yanî weke yek modelî, yek şeklî, yek rengî, yek ziman çêkê lê Xwedê çê nekir. Xwe Teala çi kir? Texlît texlît rengê me û zimanê me dixuliqandin ji bo ku ev jî ayet û nîşan û qudreta Xwedê, mezinatiya Xweda me bidê nîşandan. Ha êdî wexta ku em li vê ayetê nebine xweyî, mesela zimanê min, em li zimanê xwe nebime xweyî, ez zimanê xwe pê neştexlim, ez zimanê xwe ji bîra bikim, zimanê xwe têr ez nizanibim, Ev mesûliyetek a. Ew millet wextê ku wî zimanî winda bikin hemû pê mesûl dibin, lazim e ew ayeta Xuda li ser wê erdê winda nebe. Ew wek emanetekî ye. Ew ayeta Xudê lazim e winda nebe. Însanê ku êdî vê ayetê înkar bike, vê ayetê bimrênê, bike ku ew ziman hindo hindo bihelê û were jibîrkirin, di dîrokê de, di tarîxê de winda bibe, edebiyat û kultura wî pêş ve neçe, Însanê ku êdî ji vê re jî bibe sebebê vê ew jî li ba Xwedê Teala gunehkar dibe. Lazim e zimanê ayetê Xwedê hemû îhya bibin, bela bibin bê çawa ana her geya tovkê xwe direşêne. Bê çi geyayê ku heya. Wextê ku biharî şîn dibe wî dê havînî wê hişk bibe. Her geya mane tovê xwe direşêne ji wê hişk bibe. Hê hişk nebûyî, hişk bû pêna deqenê tuxmê wî neqelê tovekî ji xwe direşêne diwerêne nav erdê. Sala dî dîsê ji vî tovî eynî geya çêdibe. Dara hejîrê tovê hejîrê direşêne. Dara lemê bacana tovê bacana pey xwe dihêlê. Ê kundira kundira dihêlê. Ê şebeşa şebeşa dihêlê. Ê mişmişa mişmişa dihêlê. Ê sêva sêva. Ê pirteqana pirteqana. Her geya. Ê xerdelê xerdel. Ê geya tîto geya tîto. Ê bê çi bê bila bibê. Her geya bê çilo tovê xwe direşênê. Ji ber ku tuxmê wî geyayê wê kulîlkê, wê darê, wî fêkê, wî taamî winda nebe, lazim e li ser wê erdê bê çiqa millet hene, Tirk, Ereb, Kurmanc, Faris, Îngilîz, Alman, Rûs, bê çi ne hasil, Fransizî, lazim e her millet zimanê xwe pêş ve bibe û zarokê xwe bielmîne zimanê xwe ji ber ku ew ziman winda nebe. Wextê ku ez kurmanc im, Ez kurmancî nizanibim û ez zarokê xwe bi kurmancî neelmênim, bi zimanê dî zanibin ava hindo hindo ev ziman winda bû. Ê tirk, miletê tirk gava bi tirkî neştexilin û bi zarokê xwe ne zimanê tirkî nebêjin, ava ew winda bû. Weke ku geyayê xerdelê tovê xerdelê çênekiribê wê salê. Îsal dinya alem tijî xerdel bû, xerdelê şîn der bî welatê me, lê tovê xerdelê Xerdela ku îsal çêbûyî tov çênekir. Ava saleke dî îdî wê li vî welatê me xerdel nemênî. Lewra tovê xwe çênekir. Bê mesûl dibin. Ê îngilîz heqa ku zimanê xwe îngilîzî baş zanibê û pêş ve bibê û zarokê xwe re bêjê, ew zarok jî zarok ne dî re bêjin heta qiyametê ji bo ku ew ayeta Xwedê li ser wê erdê berdewam bike heta qiyametê. Lazim e kes înkara ti ayeteke Xwedê neke Û her kes li wê ayetê xwedî derkeve, ha êdî bila hemû zimana zanibê, lê ewil bila zimanê xwe zanibê. Û Xwedê Teala di sûretê Hucurat de jî dibêje, Min we çê kiriya ji zilamekî, Inna ce'alnakum şu'uben we qebaîla, muheqeq min we kiriya, sûretê Hucurat ayet ayet 13. Dibê, Ya Yuhennas, gelî mirova, gelî însana, muheqeq me we ji nêrekî û ji mêkkî, yanî ji Adem û Hewa me we çêkir û me we gerande şu'be şu'be, qebîle bi qebîle, millet bi millet, ji bo çi? Me we çima li ser wê erdê kire texlî texlîtê millet û qebîla? Lîte'arefû, ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Ne ji ber ku hûn hevdû înkar bikin, hûn hevdû tune bikin, hûn hevdû winda bikin. Ji ber ku hûn hevdû nas bikin. Lê belê vê ji xwe re zanibin, kes ji kesî ne çêtir a. Yekî ereb nikare bêjê wela ez ji bayê dî çêtir im. Yekî kurmanc nikare bê wela ez ji tirka çêtir im. Yekî tirk nikare bê ez ji alman çêtir im. Yekî alman nikare bê ez ji îngilîz çêtir im. Kes Bi sebeb zimanê xwe û miletê xwe keş kesî neçêtir a, ji bo wê keş kesî neçêtir e. Naxwe qencê we li cem Xwedê ê teqwadar e. Kî bêhtir teqwayiya Xweda bike? Ey miletê ser wê dinyayê, Ereb, Kurmanc, Faris, Îngilîz, Alman, Fransiz, Hîndû, Japon, Çînî, çi milet û ziman dibe bila bibe. Qencê we li ba Xwedê kî ya? Kî bêtir riya Xwedê, dînê Xwedê, qanûnê Xwedê li ser çizgiya Îslamê bimeşê, qencê we ev a. Ev însan gava ji Îslamê dûr bê, teqwaya Xwedê neke, qanûnê Xwedê qebûl neke, helal û heramiyê Xwedê guh lê neke, tiştê ku Xwedê ferz kirî pêk nênê û helaliyê ku Xwedê helal kiriye qebûl helal qebûl neke, heramiyê Xwedê heram qebûl neke, bê ez ê li ser û keyf û dilê xwe bim, bi ser û dilê xwe bim, ez ê keyfa xwe hereket bikim, ez ê ji xwe re qanûn û nîzam re çêbikim, ev ya muxalefeta dînê Xwedê kire û pîsê însan e. Kî teqwadar bê ew qencê însan e. A kin em di vê derheqê de me hal bikin derbasî pirsê bî. Hevalê me yê Şevket Ozan Sêda gotiye ma rast e Pêxemberê me Allahumma salli ala seyyidina Muhammed bi jineke neh salî re zewiciye an na Sêda? Vêga em ê vê bi du şiklî em ê bibersivênin. Bi keçeke neh salî re zewiciye nezewiciye bi du şikla. Farazan hesêbeka zewicî he em ê zewicî qebûl kin. Yanî ewil em ê qebûl kin ku pêxember zewicî ye. Farazan pêxember neh salî. Yanî bi diya me Aîşayê re dibêjin bê Aîşe neh salî bûye û pê re zewiciye. Bila wilo bê. Êdî çi ye yanî? Îhtîraza me ji çi re heye? Em ê Îslamê em ji kê nas dikin? Xuda Pêxemberê xwe şiyandiye ku dînê xwe ji me re bêje. Piştî ku Xuda bi pêxemberê xwe dabê kirin, Xwedê izna wî dabê êdî 40 me dikeve. Bila na neh salî bê, bila yek rojî bê. Yanî mesela Rebbê alemê di milkê xwe de ma ne esil ew a. Çi helal bike, çi heram bike, çi destûr bide, çi destûr nede, weke. Em karin îhtîrazê bikin bê çi? Wê xwe teala qanûnê xwe wê li gorî zewqa me wê deynê. Ey gelî însanê min! Dilê min heye ez qanûneke halo ez bişênim ma bi dilê we ye an ne bi dilê we ye? Hûn xweş dibînin an na? Li cem we xweş e an ne xweş e? Ha wele ku xweş e ez ê şênim, na na wele ne bi dilê me ye, ev li zewqa me nayê nexwe naşênim. Xwe teala ji me napirsê. Wê ji xwe pirsê. Xuda di milkê xwe de serbest ke, çi helal bike, çi heram bike. Wekî dî Muhammed ne însanekî bi serê xwe ye ku bi serê xwe tiştekî bike. Heger pêxember bi keçeke neh salî re zewicî bê, piştî ku zewiciya naxwe bi emrê Xuda ya. Pêxember bêemriya Xuda nakin. Piştî ku Xuda qebûl kiribê, Rebbê alemê qebûl kirî, îdî îhtîraz gotin li min û te nakevê. Dinya alem rabê ser serê xwe bê em qebûl nakin, bila qebûl nekin. Wê çi kin yanî? Li ber Rebbê alemê wê çi bikin? Karin bi Xuda re bi dînê Xwedê re herbê bikin. Ey însan! Tu karî bi dînê Xwedê re herbê bikî? Tu karî? Na, qeweta te ji li ber birçîbûnê nîne. Qewetana te birçî bike, mezina tu tu qiralê dinyayê jî bê, tu li ber birçîbûna xwe tu nikarî xwe bigirî. Tu ne hakimê birçîbûna xwe yî. Tu tî bibê, tu mecbûrî ava Xwedê bixwî. Xewa te tê, tu nikarî xwe bigirî, tu nikarî hakimê çavê xwe bê, tu nikarî razê. Dev ji bêwela narazim. Dev ji hemî tiştî mîqropeke ku bi çava nayê dîtin, vîrusek, mîqrop, awa ku bi mîqroskopê ancak tê dîtin, mîqropeke piçûçik ku bi çava nayê dîtin û xwe teala dişênê nav xwîna te, dikê nav goştê te de, nav xwîna te de, Te dikujê, te qansêrî dikê, te elemoyî dikê û te dê erdê tu nikarê li hember wê kermêşê wê mîqropê tu rabê. Yanî hûn nikarin mucadelê dînê Xwedê bikin. Vaya Xwedê tiştin kirin û ne li keyfa me însan e. Êdî em ê çi bikin? Esil Xuda ye. Em nikarin dînê Xwedê bi Xwedê bidine zanîn. Dîn dînê Xuda ye. Çi helal bike, çi heram bike ew a. Heger pêxember wilo kiribê, Îhtîraz lê nîne. Em nikarin îhtîrazê li Xuda û Pêxemberê Xuda bikin. Ha û wekî dî, Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi keçeke neh salî re nezewiciye. Yanî şayet zewicî bê îhtîraz nîne. Em ê dînê Xwedê, qencî û neqencî û başî û nebaşî em ê ji Xwedê re bêjin. Yanî haşa Xwedê weke me bîr nabe. Em bîr dibin ku nexweş e tu bi keçeke neh salî bizewicî lê Xwedê bîr nedibe. Yanî tu bi qasî yanî Xwedê bi qasî te nizanî û Xwedê te çêkiriye no. Weke ku ana tu ji Xwediyê telefonê re bêjî hê ku ev telefon çêkiriya tu bê ka were ez ê te elmî be telefonê tu baş nizanî bi telefonê bişuxilênî. Ya wê bi te bikenî. Telefona ku min çêkiriya tu bê ka were ez ê te elmî min şuxlandina vê telefonê de qene ev telefon çilo bê. Ya Xwedê me çêkiriye, Xwedê aqil daye me, Xwedê mîjî daye me, Xwedê her tişt daye me. Êdî yanî Xwedê bi qasî me bîr nedibir no. A û wekî dî em werîn li ser rastiya meselê. Pêxember aleyhî selatû weselam ji diya me Aîşe meztir bû. Ev ya rastî ye. Belê meztir bû. Diya me Aîşe qîz bû. Piçûk bû. Ji pêxember piçûktir bû. Lê belê ne mana piçûka piçûka weke neh salî. Yanî keçikê her welatî ne weke hevdu kamil dibin û ergen dibin. Qîza Erebîstanê û li wî welatê germiyê û yeke li vî welatî ne weke hev zû kamil dibin û digihêne çaxê zewacê. Li wê derê qîzeke li Erebîstanê a 13 salî 14 salî bi qasî keça vê de ya 18 salî 17 salî ye. Bi qasî wê tê. Yanî diya me Ayşa hatibû hevdê mêra, êdî bûbû jina kamil, bûbû jina balix, got êdî xame kamil bibe, kêrî hate hevdê zewacê. Û Pêxember aleyhisselatu wesselam pê re zewicî. Ji xwe heqa keçikê mislimanan li vî welatê me jî 15 16 salî got dilê wê ji zewacê hebe, Ji zewacê re xwe hazir bibîne heqa qîzê me ji 15 16 salî ku bizewicin. Kurê me jî 15 16 salî heqa ku bixwaze bê ez hazir im ji zewacê re em wî bizewicênin. Ha ku bê na were nazewicim em zorê lê nakin. Ev vê şiklî ye. Diya me Aîşe wextê ku pêxember re zewicî, pêxember 53 salî bû, rast e. Diya me Aîşe jî emrê wê 17, 18, 16 di wê naberê de. Ê qîzeke li Erebîstanê 17, 16 salî kamil balix êdî ya mêra ye. Kêrî mêra tê, karê bizewicê. Ha ê bê di navbera wan de 20 sal sê sal heye. Ê heye heye. Piştî ku Xwedê helal kiriye îdî ya me dibê çi? Îdî gotin me dikeve. Piştî ku bi riza her du terefa bê û Xwedê jî helal kiriya, Xwedê helal kiriya û pêxember wê bi zorê neaniye. Bi eşqa diya me Ayşe ye û bi diya pêxember Ezê û û û bi izna ji hemû tiştî pêştir bi izna Xwedê ye. Xwedê izin da. Û ku bi eşqa her du a jî bê lê ku Xwedê izin nedabê pêxemberê Xweda nikarê bikê. Ha ev yek em li wê bidine sekinandin. Ya diduwa, îro çima li me ecêb tê ku pêxemberê Îslamê bi qîzeke ji xwe biçûktir re bizewicê? Lê vaya van sanatçiya, va şerqîçiya her roj televîzyonan de dibînin. Keçika gona bi 40 salî ji wê keçikê meztir e pê re dizewicê. Yanî evê sanatçî, ev îş adamî, ev zengînê henê bi keçika ji xwe biçûktir, bi 40 salî ji xwe biçûktir, bi 50 salî ji xwe biçûktir bi keçikê re, bi mankênekê re êdî ne nîkahê, êdî zinayê bi hev re dikin. Kesek ji vê re nabe tiştek. Her dina êdî yan dibê zewicî, tebî ne zewaca îslamî, yan dibê bûne sevgiliyê hevdu, dibê filan ünlü îş adamî Surprîz eşqî. Filan ji bîr eşq. Mêzênê mêzênê keçik ke hê 18 salî ye mankêna û rûspî ke weke wê ya, ew zilamê îş adamî, ew îş adamî çiwe bi wê keçika 18 salî re û ew ê 50 şêst salî ye. Ti kes didine televîzyona, didine xeberera, didine înterneta kes vêne ecêb nabînê. Ew ji bo pera ye û ji bi zinayê ye. Kes ji vê re tiştekî nabêje. Û hero bi yekî re ye. Kes ji vê re tiştekî nabêje. Lê ku Xuda tiştek emir kiribê, qebûl kiribê, em îtîrazê di milkê Xwedê de, di mala Xwedê de em îtîrazê li Xwedê dikin. Çênabe. Wekî dî, belkî li hineka ecêb tê bê ya keçika keçika 15 salî ma ya mêra ye. Harûk dine televîzyona dibê kuçik genîn bila bûkê piçûk çê nebin. Yaw ew keçikan gotin bê piçûk e 15 salî ye bila nezewicê ê ew keçik di ortaoqilê de di lîsayê de zinayê dikin deh sevgiliyê wa hene. Tu dibê keça min ne piçûk e ez wê nadime mêr. Ew bi xwe jî de nazewicim. Ser çava keça min me bi zorê te ne me te nedaye mêr. Got xwe ji zewacê re hazir nebî lê ser çavan te nazewicênî. Lê pane tu di lîsayê de, tu di dersxanê de, tu di unîversîteyê de sevgiliyê te heye. Û bi wan sevgiliya re radibin rûdin weke jin û mêra di berê hev de jî radizin. Û dibê eşq û û şiîra li ser eşqê ew keça me li ser eşqê şiîra dixwênê û nizanim çilo dike û heta derengê şevê ew keçika me ya 15 salî bi sevgiliyê xwe re mesaja dişênê û telefona dike dibê keça min e biçûk e. Û zafê wan a di lîsayê de hûn bê piçûka pane zinayê dikin. Û êdî ji bo ku zanin riya heb û textora file nahêlin ku bi hemle jî bikevin. Heja te ji keça nîna. Heja te ji keça te nîna ku di lîsayê de her roj sevgilî kîrê ya. Ê yaw gava bi heramî kurkê 15 salî û keçika 15 salî ku sevgiliya wan nebe hûn ji wan re dikine eyb û kêmasî. Keçikî 15 salî mîma sevgiliyê te heye bê na ola. Wa tu çilo sevgilîkî xwe çê nekiriya. Kurê min î 15 16 salî ya mîma kurê min sevgiliya te heye bê na. Wa te çilo sevgiliya te nîna. Medena got bi zinayê, bi heramî bê keçika 15 16 salî normal e dikine sevgiliya hev. Lê got ka bila bi helalî bine jin û mêrê hev dikine ecêb. Werahasilî kelam Îslam qanûnê wê wê Xuda ji me re bidê nîşandan. Em nikarin îtîrazê dînê Xwedê bikin. Anasê de navê zinayê kirina dibê hê ma û hê dibêjine kurik dibêjine kurka dibê mahê te millî nebû. Ha yanî mahê te zina nekirî. Erê sê de dibê mahê te zina Yanî keçika 15 16 salî ku sevgiliya wê nebe û bi sevgiliya xwe re zina nekiribê jê re dikine kêmayî. Erê weka hûn gêsinê çavê wan e nabîn hûn behsa ka Pêxemberê aleyh selatu weselam bi keçike ji xwe biçûktir re zewiciya. Ê ne kayê di zewaca û ya ewil Pêxemberê me xortê 25 salî bû bi pîreka 40 salî re diya ma Xetîcayê re û û jinebiyê ji di mêra re. Zewaca Pêxember a ewil tam di xortaniya xwe de bi pîreka mezin re zewicî. Û pîrekê ku pêxember bi ware zewcê hemû jin bî bûn. Hemû herekê kom û kufletekî zarokê wan hebû, Pêxemberê aleyhisselatü vesselam wan re dizewicî, 11 pîreka re zewiciya, di nav wan 11 pîreka de yeke tenê qîza. Hemû jinbî bûn. Kîjan xort qîma xwe bi jinbiya tênî. Yeke tenê qîz bû, ew jî Aîşe bû. Aîşe jê piçûktir bû, rast e, jê piçûktir bû, lê ne piçûka ku îdî piçûka piçûçika, yanî hevdeyê zewacê bû, ha. Ketibû heyzada û bi kêrî ji mêra goyî bizewicê, bi kêriya mêra bû. Pêxember jî aleyhisselatü vesselam pê re zewicî. Û wekî dî welew yek rojî jî bê, got Xwedê izin dabe ya me çi ye? Belê. Belê sêda hevalê Ridwan gotiye sêda ma derketina mezheba ma çawa ye sêda. Karê sêda hinekî behsa me bike sêda. Vêga mezheb mana rê û rêçik. Mezheb kelîmeke erebî ye mana rê û rêçik. Îdî mesela ha bê mezhebê şafiî yanî şop rêya şafiî, mezhebê henîfî, Mezhebê Henbelî, mezhebê Malikî yanî rêya wan, rêya ku wa tê de şopiye. Ne ku mane yanî Şafiî, Henîfî, Malikî ji xwe re dînek, rêkek vekirina. Mana wê ne ev e. Evan çar mezheba piştî wefata pêxember re hinek bi sedî, hinek du sedî hatina. Ev her çar mezheb jî û hinek mezhebê dî ku ne meşhûr in, ev jî hemû li gorî Quran û hedîsê ne. Yanî Pêxember aleyhîsselatu weselam weke hemû kiriye. Yanî tiştê ku Şafî xwe pê girtiye, tiştê ku Henîfî xwe pê girtiye û Malikî û Henbelî ye, Pêxember berê kiriye di heyata xwe de. Pêxember carna di hedîsekê de bi vî şiklî gotiye, di hedîseke dî de bi şiklekî dî gotiye. Haydî pey re Şafî gotiye ez ê xwe bi vê hedîsa wî girim, ez ê vê hedîsê şopênim. Henîfî gotiye na wala ez ê xwe bi vê hedîsê şopê. Her du jî hedîsê pêxember in. Her du jî gotinê pêxember in, her du jî rast in. Îdî Şafî li xweşiya wî ev çûya, ev şopandiya. Henîfî jî ev hedîs li xweşiya wî çûya, vê dişopênî. Îdî miletê ku li dora Şafiî bû, xwe bi Şafiî girtin, miletê ku li dora Henîfî bûn xwe bi Henîfî girtin. Ne ku yanî Şafî û Henîfî dînekî nû çêkirine. Weke em ê nimûnekê, ornekê em ê bidin, Pêxember aleyhîsselatu weselam carna destê wî li pîreka wî ketiye. Destê wî li pîreka wî ketiye yan pîrek ne xwe maç kirina, piştî wê ku pîreka xwe maç kir î bi destmêj bû. Pîreka xwe maç dike û diçe camiyê li mêja xwe dike. Destmêja xwe nû nekir. Mana wê çi ye? Yanî min hoş pîreka xwe destmêj naşikê. Û carna jî Pêxember aleyhisselatu vesselam destê xwe daye pîreka xwe yan pîreka xwe maç kiriya î bi destmêj bûye. Piştî ku pîreka xwe maç dike Çûye destmêjeke nû girtiye û diçe. Mesela pêxemberê me her du şekil jî kirin. Piştî ku her du şekil kirin, Henîfî xwe bi şeklekî wî girt û ew rê şopand. Got ez ê xwe bi wê girim. Piştî ku pêxember destê xwe da pîreka xwe û destmêja xwe nû nekiriye na xwe ew jî ez carê destê xwe ji pîrekan destmêja xwe ji pîrekan nû nakim. Ya wî jî rast e. Pêxember ew wî gule me jî kiriya. Û carna jî ku destê wî pîreka wî ketiya, çiwe destmêja xwe nû kiriya. Şafî jî got ez ê xwe bêgirim û wî jî ew şopandiya. Êdî miletê ku li welatê li ba Şafiî bû xwe bi Şafiî girtin ew nas dikirin. Ya wan jî rast e. Miletê ku li welatê Îmamê Henîfî bûn Malikî bûn wan jî xwe bi wan girt. Yanî her du jî rast in. Pêxemberê aleyhisselatu vesselam çima hemî uyguleme hemû tişt kirine? Ji bo ku barsiviktayî û ferehî li ser mislimanan çêbibe. Kiribana însana mecbûr bû hemiya bi wî rengî bimeşê. Ava îdî rê li ber me teng bû. Naxwe ev mezheb jî ji Quran û hedîsê hatine yanî ji uygulemê pêxember hatine. Kinê wê ev ne ku herekê dînekî nû çêkirine. Û wekî jî yekî ku şafiî bê ne lazim e heta hetayê xwe bi tiştê ku şafiî ecibandî îlla xwe bi wa bigirê na. Hate qîmata Xwe di meselena de xwe bi Şafî bigira, hate qîmata xwe dena de bi Henîfî bigira, xwe dena de Malikî bigira, xwe dena de piştî ew hal û hereketa ku tu dikê di hedîsa pêxember de di uygulema wî de di kirinê wî de ku hebin tu jî karê bikî. Lê ku nebin tu nikarê bikî. Hevalê me Furqan Demir sêda gotiye mayek tirba bavê xwe ji bo wî pera veke sêda. Ji bo wî pera veke. Yanî pere di wir de ji bîr kirina. Wilo ez kirî Seyda. Ya vêga em ê dî em ê hal bêjin. Seyda weka genelê wê He ya Yek tirbê ji bo wî peravekê Seyda Ya me tirbek me mirîkî xwe veşart he. Me mirîkek veşart. Wextê ku me wî veşart me mêzan got vaye kîsikî me yî zêra cüzdana min e pera ketiye tê de. Wextê ku min tirb kola û min mirîk kire wir de cüzdana min e cüzdana min jî tijî pere bû. Milyarek perê min a di berîka min de bûn, min xwe tewandî û ew jî di tirbê de maye. Kanî xuya nake wela di tirbê de ma. Hingî ew milyar mana xwe bila di wir de birizî. Em yeqînî zanin ku di wir de malekî bi qîmet heye. Lê wekî ku wê di wir de birizê, dîsa bikole û wî pereyê teqinê îsraf nebe. Îsraf heram e. Lê wela bi texmînî ka ez ê tirba bikolim. Ez ê tirba bikolim texmînî belkî ez xezîne nabînim. Kêr nayê. Heke tu yeqînî zanibê li vê dirê xezînekek, perekek heye wekî ku wê dê îsraf bibe bikole. Belê Seyda. Hevalekî me Seyda gotiye Seyda ayetî kerîmede geçen Allahu sewt nîkahı semada qılınmış û sorî daye birê Seyda. Gotiye Seyda ayetî kerîmede geçen Allahu sewt nîkahı. Semada qılınmış û soriya vê tiya berê Seyda. Ez texmîn dikim ew behsa nîkaha Zeyneb keça Metka pêxember ku ewil pîreka Zeyd bû. Zeyd ku êdî li hev nekirin, Zeyd pîreka xwe berda û êdî Xwedê Teala dibê wezewecnakeha. Xwedê dibêje me Zeyneb êdî li te mar kir. Piştî ku Zeyd jina xwe berda, Me Zeyneb te nîkah kir. Yanî Xwedê Teala bizzat wî bi xwe nîkaha Zeynebê li pêxember kiriye aleyhisselatu vesselam. Nîkaha vaqa pîrekê dî bavê wana daye pêxember nîkah li pêxember kiriye bavê wan yan birayê wan weliyê wan bê kiriye. Lê ya Zeynebê Xwedê bizzat bi xwe dibê me ya Muhammed zewwecnakeha me Zeyneb li te min nîkah kir me tu zewicandî. Ji xwe Zeynebê gelek cara ev ji xwe re dikire şeref li ser va hewiyê xwe, li ser pîrekê pêxember. Digot ê we bavê we we li pêxember nîkah kir, lê ê min Xwedê ez li pêxember nîkah kirim. Ew jî wilo ji xwe re şerefek dihesiban. Mesele ev bê, heke gaye wî ev bê, ez bi kilîtiyê lê wekî dî behsa çi dike ez nizanim. Seyda hevalê Bawer Doğan gotiye, Seyda şimdî net bir soru sormak istiyorum ve cevabını da sizden net almak istiyorum. Ben bir Kürt evladiyim. Doğma büyüme İngiltere'de büyümüşüm. Üç aydır da Türkiye'nin Türkiye'deyim. Senin önünde Kur'an var. O okuduğun Kur'an üzerine doğru söyle. Kürtler Kürtler dinle, imanla kandırılıyor mu? Kandırılıyor mu? Kürtler Kürtleri din, iman edebiyatı ile Türklere hizmetçi ediyorlar mı? Etmiyorlar mı? Arap, Farıs, Türk, Kürtleri din imanla kandırıyorlar mı? İnsanın devleti olmadan dini imanı olur mu? Seyda doğru söyle, okuduğun Kur'an seni çarpsın. Ben 17-18 yaşında bir Kürt evladı olmak olarak bu soruyu sana e, soruyorum. Aferin jê re Xwedê jê razî be ji bo pirsa wî. Çi qadr dirêj bû Seyda. Pirseka zaf xweş kiriya em ji bo pirsa wî em jê re em bê Xwedê jê razî be û Xwedê Teala rastiyê nîşanî me bike înşallah. Weke niha me gotî em ewil xeletiyeke di nav millet em wê xeletiyê ger em rakin. Ew çi ya? Mesela niha hevalê me pirsa xwe zaf xweşik û spehî kir. Got ma bi îslamê dixapênin miletê kurd. Hinek ereb, faris, tirk, birayê me yê ereb, birayê me yê faris, birayê me yê tirk gelo kurda bi îslamê dixapênê an na? Ev pirs pirseka lê got bê ma îslam wa dixapênê ev gotineke zaf xelet a. Îslam dînê Xuda ye, Rebbê alemê şiyandiya. Ma wê Xwedê Teala çiro miletekî xwe? Dîn, ev Quran dînê Xuda ye. Îslam ji Quranê derketiye. Xuda me însana çêkiriye, Xuda me însan, me miletê Kurd, miletê Tirk, miletê Ereb, miletê dinyayê Xuda wa çêkiriye wî di peyre Xwedê wa bixapêne. Dînekî bişêne ku wa bixapêne. Haşa tiştê wilo çêdibe. Înnallaha la yazlimu. Misqala zerre, Xwe Teala misqalê zer jî li ti kesî zulmê nake. Ya wê çawa Xwe Teala miletekî çêbike û êdî wê wî bixapêne, dînekî bişêne ku wî dînî wî bixapêne. Ev di nav miletê me de qismek milet hê mey kurmanc got bêjê îslamê me li paş hiştiya. Îslamê em xapandina. Ev gotineke heqaret e li îslamê, ev gotineke kufr e, însanê ku vê gotinê bêje ew ji dîn derdikeve. Îslam ti kesî naxapêne. Îslam zulmê li ti kesî nake. Îslam neheqiyê li mîrov tê nake. Îslam neheqiyê li ti tiştî nake. Wê çawa Xuda î wê zulmê li ebdê xwe bike? Ha, Îslam heq û hiqûqê hemû însan e, hemû heywanat e, didê we.